لە دهۆک مەسرور بارزانی ئەندامی مەکتەبی سیاسی پارتی بۆ دەستپێکی بانگەشە قسە دەکات دەیگوازمەوە. بەلێ li Duhokê endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistanê Mesrûr Barzanî diaxive. Da peymanê bideynê ku dû bo serêxistina lîsta 183 lîsta Parta Demokrata Kurdistanê û serêxistina berbijêrê wê ku ev e vê gavê lêre dihazir in. Heyva Eylûlê ya pirel destkefta bo miletê Kurd û bi taybet partî çunkî partî wekî endazyar û binyadnerê van destkeftane bûye. Li 11 Eylûlê şorişa Eylûlê ku meztirîn şorişa nîştîmanî û neteweyî li seraserê Kurdistanê bî dest pê kir û piştî wê çendîn destkeftên mezin dest hatin. Û par li 25 Eylûlê careka dî îrada miletê Kurd serkeft, wextê 93 li sedê miletê Kurd dengê xwe day bû serxwebûnê û dîsa ev destkefte ji destkeftê partî bû. Li hemû qonaxê şorişê û rêbaza rizgarîxwaziya Kurdistanê partî pêşrew bûye, serpişik bûye û di qurbanîdanê ji da pişka şêriya ve partî keftî. Ber wê yekê maneva partî, serkeftina partî, serkeftina Kurdistanê ye. Û lazim e em hemû vêk re ya me pê çê bît bikeyn bo hindê partî bi quwet kevît, partî bi hêz kevît bo hindê Kurdistaneke aram, Kurdistaneke pêşkeftî û Kurdistaneke serbixwe me hebî. Careka dî li 30 Eylûlê dê çîne ser sindoqê hilbijartinê û pîviya Xwedê û dengê Tingû îşallah dê destkeftekê diye mezin bo partiyê hête tomarkirin û dê partî bîte pêşrewa bizava rizgarîxwazê gelê Kurdistanê û dê careka dê ev destkeftê mezin ser destê partî dê hêne desteberkirin. Hevalê hêja. Par em qonaxê zorê nexweş tê perîn. Me destkeftê zorê mezinîş hebîn bes xoragiriya hingû miletê Kurd şêweyekê giştî û bi serkirdayetiya cenabê Serok Barzanî em pê çêbîn va qonaxane hemiya tê perînîn û careka dî pêgê hejiyê Herêma Kurdistanê dinyayê de biçespînîn û careka dîş me divê em bên xizmeta hingû da spasiya hingû bikeyn bi ew helwêstê hingûyê nîştîmanî û neteweyî hingû va hemû salane nivandî û ew piştîvaniya hingû li partî kirî bo me cihê serberziyê û em bi dil spasiya hingû dikeyn. Çend heyveka berê nûke hilbijardinê di Iraqê hatine kirin û dengê hingû, hîmmeta hingû, xoragiriya hingû, piştîvaniya hingû partî bûye yekem hizb li ser astê Iraqê û zêdetirîn kursî wekî hizb li ser astê Iraqê bi dest înan. Careka dî spas bû dengê hingû, spas bû wefa hingû, spas bû zehmeta hingû. Em di berev ve hilbijartina neçîn çunkî hêşta em yê di qonaxa diyarkirina çarenivîsê miletê xwe û welatê xwe de. Em negeştîne em negeştîne dûmayên qonax di xebata xwe de li ber wê çendê her biryareka vê gavê tête dan dê karîgerî hebîtin li ser rêka diyarîkirina çarenivîsa miletê me. Ev perlemana vê carê tête hilbijardin di dewrekê karîger hebît wergirtina biryara de li têperandina yasa de we bû hindê çavdêriya hikûmeteka înşallah ya bi quwet li ser destê partî bête damezrandin perleman çavdêriya wê hikûmetê ji biket û dengê hingo ew baweriya hingo heyb emanet veguhêzin û bergiriyê wa maf û wa daxwazê hingo bikin yê ku hing ew ê mutmanê dene vane û daxwazê lê dikin perlemanê bergiriyê va daxwazê hingo bikin. Zor giring e ew hevalê vê carê çine perlemanê ew binêt ku hingo bawerî pê hey. Ew binêt ku bîr û bawerê hingo perlemana dahatî de bêxine pêş xwe, kene amancê xwe û hemû hewl û hemû. Mihawila we ew bîtin bo hindê hingû serbêxin, bo hindê ew daxwazêt hingû serbêxin, bo hindê wefa bo xwîna şehîda, bo hindê xizmeta pêşmerga, bo hindê dabînkirina ayendeka geş bo gencêt me li bîr neken. Ber wê çendê xwişk û birayê têja ez dil daxwazê li hingû dikem, Hink dengê xwe bidene wa kesa yê ku te'bîrê li bîr û bûçûnê tingû diket. Yê ku yê amade bîtin bi xatira Kurdistanê bergiriyê li vi welateyê biket. Yê ku amade bîtin Kurdistanê berev pêş êxistinê bibetin û Kurdistanê li ser astê nêvdewletî bigeynîte astekê ku em heme pê di ser bilind bîn. Hevalê têja. Hingî ji zanin qoynaxê dûr û dirêj de di xebata me de zor xedir li miletê me hate kirin. Roja damezrandina partî heta evro amancê partî, armancê partî ew bîne ku miletê Kurd yeksan bêtin dige heme miletê dî. Em çi miletê dî kêmtir nebîn. Û heta ev roj, heta geştiya cenabê seroke, heme hîvî û umêd û awatê tu ew bîne ku miletê Kurd serê xwe bilind ket bibêjît ez ê serbilind im ku ez Kurd im. Em serbilind în ku em Kurd în û em serbilind în ku em partî ne. Xwişk û birayê têja. Hilbijartinê rabirî tehedayek bû bo ew hemû hewl û pîlanêt neheza bo têkdana aramiyê li Kurdistanê bo dagirkirina Kurdistanê û herçende heme hewl hatine dan bo hindê pêgê partî li ser astê Kurdistanê li ser astê navçê kêm bikin bes bi xoragiriya hingo û bi xwîna pêşmerga heme pîlan hatine têkdan û ne bi tenê Pîlanê wan hatine têkdan belkî pêgê Herêma Kurdistanê geşta arstekê zorê berztir. Û eveş eveş heme bû zehmet û xoragiriya hingu vedigerêt û bû xwîna wa şehîda vedigerêt, bû wa pêşmergêt qehreman vedigerêt ku di çeperê bergiriyê de ev roj bergiriyê li xak û xelkê Kurdistanê dikin. Min pê xweş e spasiyeka taybet arastê xelkê Duhokê û parêzgeha Duhokê bikim ku hemû gavê wekî çiyayekê bilind û serkêş piştîvanê di partî bîne, piştîvanê di armancê di neteweyî û nîştîmaniyê di miletê Kurd bîne û em serbilind în ku em xudanê Cemawerekî wekî hingûy ne. Hevalê têja. Hindek ca hindek xelek dibêjin ez bû biçime dengdanê ma çi bo min hatiye kirin. Ewa rastî bî ege em bîr bikeyn eve me hemiya du berpirsiyaretiye li ser. Êk berpirsiyaretiya ka kesiye ya taybetiye bo hemû kesekê. Êkî ji berpirsiyariyeteka nîştîmanî û neteweyî ye. Me ev du erkeyê li ser hey. Erkê me ye em bergiriyê li welatê xwe bikeyn. Li mafê di neteweyiyê di xwe bikeyn. Li mafê di nîştimaniyê di xwe bikeyn. Her takekê me ev erke dikevîte ser mila. We lazim e em çi ca nebêjinê çi bo me hatiye kirinê. Lazim e em xwe amade bikeyn ka dê em çi pê çêbîn bo welatê xwe bikeyn, bo miletê xwe bikeyn, bo hizba xwe bikeyn, bo bîr û bawer û rêbazê di xwe bikeyn. Ev tiştê hatiye kirin yê kêm niye. Em heme eger bîr bikeyne ve qerdarêt xwîna şehîday ne. Qerdarêt zehmeta pêşmergay ne. Ew xwîna hatiye rêtin, ew zehmeta hatiye kêşan bi xwe bi tenê nebûye, bo me hemiya bûye. Bi hindê em heme vêk ra. Her kesekê li mala xwe ji bîtin em qerdarê di va pêşmergay neyne, em qerdarê di malê şehîday ne, we lazim e em li xwe bipirsîn, em dê çi pê çêbên bikeyn bo malê şehîda, bo malê pêşmerga. Ber wê çendê daxwaza min li heme berbijêrê di partî ew e, wextê diçine perlemanê, Bergiriyê li mafê şehîda bikin, bergiriyê li mafê pêşmerga bikin, serberziya malê şehîda û zehmeta pêşmerga bikene bikene ewlewiyata bernameyê karê xwe û em dê vê serkevîn. Di wê çendê de heme hewl bêne danan bo hindê çawa Kurdistan. Çîte qonaxeka dê qonaxeka pêşkeftîtir eva ku hey. Rast e, kêşe û giriftêt hey, meşakilêt hey, nuqsaniyêt hey. Bes hemû tişt xetêt wê belkî em tinê nebîn. Em tehemula mesuliyeta we xeta dikeyn eger ew kemterxemî layê me vedibin. Bes eynî wexit de em ê di welatekê de ku heme biryar di destê Herêma Kurdistanê de nebîne. Zor cara em êxsîrê di biryarê di xelkê dî bîne. Lazim e vê tiştane li ber çav bigirîn. Bes ege bê tu hêvkenê berawird ken Herêma Kurdistanê dige beşê diyê Iraqê hing dê bînin ka dê Kurdistan çend pêşkeftîtir e. Bajêrekî wekî Besra ava vexwarinê niye. Û Kurdistan sereray va heme fişarê siyasî û aboriyê ku li ser Kurdistanê hey, Kurdistan ya bûye biheştek bo xelkê diyê Iraqê ku bên lêre bihewên we eveş careka dê babetekê diyê min diviya spasiya hingo bikem bo ew mêvandariya ku hingo kirêy li xwişk û birayêt hingo li parçê diyêt Kurdistanê li beşê diyêt Iraqê taybet xwişk û birayêt me yêt Êzidî û yêt Krîstiyan û Kurd û Ereb û evêt ku li hemû ciya hatiye û rû kiriye Kurdistanê çunkî Kurdistanê balgeyekê aram bi xwe dibînin û dizanin ku mêvandariya hingo Singvekirina hingo bo wan ya bêminet e û careka dî em heme spasiya germa hingo dikeyn bo ev mêvandariya hingo û her û her eveş li hingo tête çaveran çaverwanî kirin heqîqet. Nisbeta me zor muhîm e ew prensîpêt ku rêbaza Partî û Barzanî em se perwerde kirî pêlîne ve. Ewîş ew e ew e ku çi cara misawemê li ser heqê miletê xwe nekeyn. Çi cara misawemê li ser heqê axa xwe nekeyn. Û bi dirêjayiya mêjûya Partî ya diyar bê ku pêşrewê hereka bergirîkirinê li mafê neteweyî û nîştîmaniyê li Kurdistanê Partî ye. Û ew terbiyeta rêbaza Barzaniya ku wel me kirî, em ev rû lêre bîn serbilindî bijîn. Ew destkeftêt bijil destkeftêt madî û çêkirina meşarî û pêşêxistina welat û dirustkirina xestexana û qutabxana û zankoya destkeftêt menewî Ku em serbilind în. Kesê dî kêmtir nîne. Serê xwe me bo kesi neçemandiye û çi cara ji amade nebîne rêkê bideyn dagîrker bên Kurdistanê dagîrken. Ev serkeftina menewî û ev terbiyet û prensîpê di rêbaza Barzanî meztirîn destkeftin ku hemû partiyek lazim e şanaziyê pê bike. Perlemana dahatî de dê çend babetê hestiyar hêne behskirin. We li têperandina yasaya diyarkirina çarenivîsa çend salê dahatiyê Herêma Kurdistanê dibîte erkê ew endamê perlemanê derdiçin. Ev rû bîrkene ve bo wê rojê. Eger hing dengê neden xelkê dî dê dengê dede kesekê dî ku berbijêrê tingû nîne. Be wê çendê lazim e hing zor diqet bîrê bikene ve. Dengê hingu hemiya yê giring e. Nebêjinê dengek tinê çi niye. Dengê hingu hemiya yê muhîm e. Hemi dengek dê kom bin û dê bine sebebê hindê ku ew berbijêrê hingu divêtin derbiçin. Hing lazim e daxwazê li berbijêrê xwe bikin, parêzgariyê li mafê tingo bikin. Çi yasan e lazim e bêne têperandin, diviya ew kesê tingo bawerî pê li wêrê dîfaê li wa tişta bikin û wê mihawilê bikin, wê bikin ya ku xizmeta miletê miletê xwe pê pê dikin. Çi zalimek pê çênabît zulmê biket ege xelkekî mezlûm lê qebûl neket. Çi gendelek pê çênabît gendeliyê biket ege şirîk nebin. Çi dijminekî ji pê çênabît. Çi dijminekî ji pê çênabît Kurdistanê dagîr biket û bîrî lê biketeve ege destê xayînkara dige danebît. Ber wê çendê lazim e em va tiştane zor hûrî berê xwe bideynê. Wa kese hilbijêrîn we nekeyn xedir li miletê me bête kirin. Wa kese helbijêrîn we nekeyn gendelî welatê me de bimînît. Wa kese helbijêrîn yêt ku bergîriyê li xaka Kurdistanê diken û rêkê naden pîlanê xaîn û dagîrkera di Kurdistanê de serkevin. Lazim e em dengê xwe bideyne berbijêrê partî çunkî helgirê vî bîr û bawerê ne. Çunkî qutabiyê di rêbazeka pîroz in. Çunkî Rêbaza Barzanî rêbaza xwîna şehîda ye, rêbaza azadiyê ye, rêbaza rêbaza serferaziyê ye, rêbaza serêxistina miletê Kurdistanê ye. Bi wê çendê em heme vêk ra daxwazê dikeyn ne li tinê li Hingol, xelkê dîş li Kurdistanê. Dengê xwe ge dengê Hingo bikene êk û lîsta 183 ya Parta Demokrata Kurdistanê ser bêxin. Xwişk û birayê têja min nevêt zêdetir wextê Hingo bigirim. Bes me diviya beyne xizmeta Hingo pitir hemi tiştekê spasiya Hingo bikeyn bo dewrê Hingo yê berî nûke û daxwaza hîmmeta Hingo bikeyn bo helbijartinê dahatîş bo hindê careka dîş, careka dî û çendîn carê dîş. Îsbat keyne ve ku partî pêşrew e, partî serkirde ye, partî reqem yek e û partî dê li va helbijartin û helbijartinê dahatîş dê hebe teve înşallah. Ez zor zor spasa hingo dikem, gelek memnûn, me hing zehmet dan, hin gelek bi xêr bên ser çava û hêviya serkeftinê bo hingo em yaş dixwazim û înşallah dê hing heme derçin. Zor memnûn. ئەمە دەستپێکی بانگەشەی فەرمی پارتی دیموکراتی کوردستانە لە دهۆک لە هۆڵی بۆنەکان، کاندیدەکان لەسەر stage وەستاون، خەڵکێکی زۆریش گوێیان لە گوتاری مەسرور بارزانی ئەندامی مەکتەبی سیاسی پارتی گرت، بەرنامەی پارتی پرنسیپەکانی حزبی ڕوونکردنەوە، داوای لە خەڵک کرد دەنگ بە پارتی بدەن بۆ ئەوەی کوردستان بەرەو ئایندەیەکی ڕۆشن ببات. Belê axaftina endamê Polîtbîroya Partî Mesrûr Barzanî bû. Ev axaftina wî jî weke startekê bû, destpêkekê bû ji bo kampanya hilbijartinan li parêzgeha Duhokê û ji xelkê daxwaz kir ku dengê xwe bidin lîsteya Partî 183 got ji ber ku partî mafê gelê Kurdê rewa diparêze. Ne tenê li Duhokê, daxwaz kir ku hemû gelê Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê dengê xwe bidin partî. ئەو خەڵکەی لە هۆڵی بۆنەکانی دهۆک کۆبوونەتەوە بۆ دەستپێکی بانگەشەی فەرمی پارتی لە هەڵبژاردنی سی ئەیلولدا ئەوانەن کە بە سرودە نیشتیمانی نەتەوەیی هەروەها ئەو سرودانەی بۆ مێژووی پارتی وتراون هەڵدەستنە سەر پێ بە جۆشەوە زیاتر هان دەدرێن بۆ ئەوەی لە پرۆسەکەدا بەشداریەکی کارایان هەبێت. هەر ئەمڕۆ لە زاخۆ کاژێر چوار پارتی لەوێش دەست بە بانگەشەی هەڵبژاردن دەکات.